Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xeleka dawî de ji bernameya taybet ji bo Rojava ku em li ser însiyatîf mubadere ji bo Rojavayê Kurdistanê biaxivin û nerxandinê bikin. Mêvanên me yên îro Rêveberê Nexweşxaneya Ferman Îyad Ebdilkerîm û her wiha ji Holandayê pijîşkê dirûnî Aram Hesen tevlî vê bernameyê dibin. Hûn her du bi xêr hatin. Mamoste Îyad tu bi xêr hat. Spas ji xwe re, ji temaşevan û guhdarê Rûdaw re. Bûyer. Bûyer de efû, bibore. Spas. Baş e ku hûn hinekî bi kurtasî hûn behsa nexweşxaneya Ferman bikin. Belê. Nexweşxaneya Ferman wek hûn tev dizanin di sala 1986 a de hatiye avakirin. Nemir Doktor Ebdilezîz Ferman ev misteşfa hatî ava kir, ew misteşfa siyemîn bû di Qamişlo di nexweşxaneya taybet bû piştî Nafiz, her wiha piştî nexweşxaneya Hersan jî. Nexweşxana Ferman bi rastî ji ji belkî ji nexweşxaneyê pêşî bû ê ê ku dergehê na her dem vekirî bû. Ji hemû miletê mintîqê re ber em bêjin Kurd, Ereb, Siryan bi taybet jî li li miletê xwe gelekî bi xwedî derket ez di baweriya min de yanî ew bûyerê çêdibûn 2004 a 2008 bûyerê vê taliyê çêbû deriyê wê wilo vekirî bûn jî ji bo Pêşmergê ku dihatin ji Başûrê Kurdistan di dema Şoreşa Kurdistan. Belê. Em ê li ser rol û rimziyeta Nexweşxaneya Ferman biaxivin. Di her bûyerê de ku her kes dizane ku ew bê texsîr bû. Lê ew di dema xwediyê xwe de gorbihişt Doktor Ezîz Ferman. Aniha gelo hîn ew rol e rola nexweşxaneyê? Belê. Doktor Ebdilezîz Ferman ji xwe ev ev sal û hineke çûye li ser dilovaniya xwe bes heta ji me tê em em li ser şopa wî dimeşin em em ew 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 tiştê ku pê bang dikir em em bi cî tînin heta ji me tê yanî em bi cî tînin ev çar sal e Ez rêveberiya vê nexweşxaneyê dikim. Di dema berî ku ku her ser dilovaniya xwe jî ta ana. Heta ji me tê em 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 dixwazin ew tiştê ku ku kir Doktor Ebdilezîz em te hîn bêhtir tersîx bikin û hîn bêhtir jî gavin pêş bikin ji miletê xwe re. Belê baş e. Di heyama şer de we çi hazirî û amadebaşiyên xwe kirin? Belê. Bi rastî ne ne di şerê dawî yê dadgeriya Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê li ser Serêkaniyê û Girê Spî tenê de lê her dem nexweşxane di di amabaşiyê de bû. Netîca ku krîza li Sûrî çêbûyî her wiha wilo li li Rojavayê Kurdistanê jî hûn dizanin yanî her demekê teqînek li vir li derahan derdikeve. Ji ber wilo jî timî di amabaşiyê de bû nexweşxane. Dema ku çi bûyer çêdibû bi rastî bi şekilekî tewî yanî ka kadrê nexweşxanê jî her wiha çi çi textorê ku ku hazir dibin yanî li nexweşxanê ê ku teamulê pêr dikin ê ji dervî wêna jî bi rastî bi şekilekî tewî yanî derbas dibûn nexweşxanê. û alîkariya birîndar û nexweşa dikirin. Belê. Teban bê muqabilî tiştekî. Belê em ê behsa vê mijarê bikin a doktora lê we demê şer de gelo nexweşên normal yên welatî pêşwazî dikirin yan we nexweşxaneya xwe terxan kiribû ji bo birîndaran? Bi rastî nexweşxane wek hûn dizanin nexweşxanak taybet e yanî nexweşxanak xas e. Di dema va bûyerê talî de yanî nexweş nexweşê sivîl nexweşê medenî ê ê ji dervî bûyerê hebûn yanî li nexweşxanê. Lê ez dixwazim tiştekî bêjim ew jî gelkî alîkar derketin bi rastî dema bûyerê talî de Ew jî bi şekilkî tewî xwestin derkevin û û cîh vala bikin ji birîndarê ku bên re yanî misteşfe hîn bêhtir di ama başiyê de be bi rastî. Me jî wilo kir. Me sekinand nexweşê nexweşê ê ê sivik û karibin mualecê xwe wekî din me hiştin jî birîndarê bûyerê vê dawiyê re. Belê. Em ê herin cem mêvanê xwe li Holandayê tu bi xêr hatiye Doktor Aram. Êvar baş. Êvar baş bo te û bo mêvanê te jî. Spas ji te re Doktor. Doktor Aram em ê behsa însiyatîf mubadera Kotêm ya şêwermendiya dirûnî bikin. Zor spas. Rastî tu dî ev demeke em li ser tinîna mewadê ku ji bona vê demê de xas taybet jî derman ji ber gava ku ev êrîşa dawî çêbû û koçberiya ku çêbû rastî gelek tişt Tedî wekî dibêje yanî kêmanî tê çêbûn. Hacetek mezin çêbû li cem xelkê ji gelek mewade bes wek me wa çaxê fehm kir ku mewadê îxatî wan tedî ew ji ji başûr jî hatin, ji Kurdistanê hatin û ji înîsiyatîvê miletê me li wir jî gelek hebûn yanî alîkarî kirin. Ez tê çaxê me pirsî wek me fehm kir ku nuqsek di dermana de çêbûye. Ew lîsta dermana yî ji me re hat di riya heyva sor ya ji me re hat li vê dirê û em li ser wê lîstê me derman hazir kirin. Piçkî dereng ket bes wek ku ez zanim hîna jî kêmanî dermana de heye. Ber vê yekê em ana li ser vê kar dikin. Başûr ana derman kom dikin gerek demeke nêzîk de derbas bibin. Belê. Belê Doktor Aram we çawa dest pê kir û kî bi we re bû alîkar? Bes wekû di tiştekî dîrokî bêjim yanî rastî ew Kotîm, muesesa Kotîm ana akademiya Kotîm jî ew bi xwe berê bi navê Atiba Nefsiyûn Bêla Hidûd ji 2012 de em li Sûriyeyê û Rojava bi taybetî kar dikin. Belê. Me 2012, di 2013 û 2014 jî me derman bi xwe dişandin. Piştî wê îca diriya heyva sor re me dişandin. Karê me bi rastî di warê deronî de yê de'ma nefsî yanî û a perwerdekirina nefsî Belê. de ye. Grûpa me li wê derê heta ana jî hîn kar dikin. Lê ev nêzîkî şeş meh navê rêxistina me hatiye guhertin ji ber ku hem atiba bêla hidûd jî problemê li Sûriyeyê derketin û Rojava jî û problemê me jî derketin ku nêzîkî hebe. Wê çaxê me wekû biryarek da ku em navê Kotîm ê muesesa Kotîmê ku li Holanda heye em li muesesa xwe li wir jî bikin ana bi navê Kotîm kar dikin. Belê. Tiştê ku bi me amade kiriye ew lîstê ku ev dema talî gava gijmer hat ji ji Heyva Sor li gel rêxistinek li Washingtonê sivîl kesên sivîl in kar dikin. Xwestin seranser bişînin Ew çi rêxistin e Doktor Aram? Bi navê? Rêxistinên sivîl in rastî kesin yanî kesayetî in bêtir. Ew xanim Lucy li ser kar dike, ew jî kurdê me ye ku li wir ev demeke dirêj li Amerîka rûdinê. Peywendiyê me ji zû de pê re hene. Ev e beşeke jî ji karê ku em dixwazin li Rojava bikin di dema bê de wekû bengehek ji bo karekî Dirêj û dem dirêj ji bo alîkariya nefsî yanî bêtir. Lê gava ku tiştên wesen qîranên çê dibin yan bûyerên derdikin em însiyatîv nadikin, însiyatîv nîn ku îxasî bin jî. Lê tenê di warê dermana de yanî ber ku ê din rastî milet û Kurdistan û gelê me ji dervî ê li Ewropa jî Pirê wan texsîr nekirin. Wekû mêvanê te got jî yanî em got dibînin yanî heta nexweşxaneyê me yî wê derê, dixtorê me yî li wê derê ew jî siheta wan xweş texsîr nakin bi rastî. Karê me ev yanî wekû kesên sivîl in yanî giştik însiyatîvî xas in yanî û heta nekî wekû rêxistina me jî rêxistineke wekû mêvanê te got ew jî yeka taybet e, yeka xas e rastî me damezrandê li vê derê. Me tiştekî biçûçik dest pê kir lê ana bûye muessesak, muessesa Kotîm li Rotterdam, li Holanda. Em tiştên wesa gava ku em dibînin ku pêwistîn tiştên hene yan jî lîstên jar tên em dijî dihawirînin ku em amade bikin. Belê doktor. Mamoste Îyad li vir dixwazim bipirsim ku têkiliyên we wek nexweşxaneyek taybet bi desteya tenduristî ya Rêveberiya Xweser çawa bû? Belê. Yanî her nexweşxana taybet li vê dikê bi rengekî ew dîtir girêdayê ye. Hey'a Sehha ya Rêveberiya Xwenser. Civatê me yê dewrî jî bi rastî hene yanî di va bûyera jî bi şekilkî em bêjin yanî acil hebûn, dervî va bûyera jî hebûn. Têkiliyê me hene bi rastî heta yanî heta astekê tiştê ku ewa karîbû teqdîm kirin mesela meselen em bêjin derman ew kîsê xwînê ber em bêjin yanî wek heyva sor spasî ji wan re jî yanî bi rastî ser astekî gelkî bilind tensîq hebû di neqeba me de ji bo ku em em bi bi selametî bêhtir vê bûyerê derbas bikin. Belê. Rêjeya pêdebûna hemû alavên nexweşxaneyê di kîjan astê de bû? Belê. Wek mişter got, yanî li cem me li nexweşxaneya Ferman bi rastî em em sîstemekî mueyen dimeşînin, ew sîstem jî bi vî rengî ye ku ku em yanî tiştê xurfa key ber em bêjin evaya ji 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 îhtiyatatê nexweşxanê re yî em didin alîkî. Ku xwedê neke ku xwedê neke şerek derket yan jî teqînik derket yan jî heta ji me bê bi îmkanatê xwe yî mehdûd yanî heta ji me bê ku em nekevin kêmaniyê de yanî ev em dest nadinê dimîne mexzûn li cem me her fetrakê em em lê dinerin mesela xilas bûye mudetê wê yan na em diguherin şûna wana lê dimînin eva ya ji helatê tar re bi rast. Belê. Gelo mekanîzma derman û tedbîrkirina dermanan re li rex we çawa bû û kî bi we re alîkar bû? Belê. Wek mişter got, ev xurfa me hebû, ev sîstema ku me dimeşand hebû, ev yek jî. Ji bo alavên dermana wan a. Belê. Ji xwe ez ser ez ser dermana diştexilim yanî. Bi taybet jî derman û û pêwistiyê xurfê emeliyata bêhtir yanî tu zanî di va bûyera de merov hewcetî wê nadibe. Ber em bêjin tiştê îsafî yanî wek ku dibêjin. Ev hebûn me dest nedabûnê me îstimal kirin jê. Bi rastî textorên bêsînor jî têkiliyê me taybet wek nexweşxana Ferman bi wan ar hebû. Wa jî alîkarî kir, alîkarîk baş şandin bi rastî. Di aliyê dermana? Di aliyê dermana de. Di aliyê heta neqale û ev tiştê îsafî de jî kemîk baş şandin bi rastî. Me jî di riya xwe re ew ew kemiya han bi rastî zêdî zêdî nexweşxanê bû. Ji ber ku ku birîndar ne li nexweşxana Ferman tenê jî hebû ji bo me re heqê kesî jî nexwe li zêdî nexweşxanayekê li Qamişlo hebû. Me xwest ji ji Hey'a Sihha ev dema ku hatî tewzîye me rahiştê haceta nexweşxanê jî yê din me teslîmî wan kir ji bo tewzîye bikin nexweşxanê din jî. Belê. Hejmara birîndaran ku gihiştin nexweşxaneya we çiqas bû? Nexweşxana Ferman 86 birîndar bûn, heft heb ji wana şehîd bûn. Di seranserî wa rojê derbas bûn. Bi giştî? Bi giştî. Yek yan nexweşxane. Em li ser birînên wan biaxivin. Gelo çi cûreyê birînan bûn? Birînê wana bi rastî di di rojê yekê û di dua de bêhtirî wana zarok û jin bûn. Mixabin yanî. Tu zani bûyer wilo ber em bêjim şekilkî fucaî derket belkî xelkê tedbîrê xwe nekiribûn welatî derneketibûn yanî bêhtirî wêna zarok û jin bûn her du rojê ewilî. Birînê wana jî bi rastî netîca ev topê ku dihatin li ser wana hawin û wekî din ne fîşek bûn. Ji bo wilo jî ev birîn yanî ber em bêjin Yanî mutefawit in ev birîna na hin jê sivik in hin jî gelkî giran in yanî yanî tiştê ji tiştê ji me dihat me dikirin ê emeliyata derbas bûn hin ji wana bi saeta emeliyatê wana bi rastî dirêj dikirin ê ku sivik bû jî ew ji ber xwe nedima wek min got pêşî de yanî rê dida hinek din ku bên û cîjwar bê peydekirin. Belê. Gelo birîndarên şewata çekên qedexekirî yan şewitî hatibûn rexwe? Belê. Ew zarok bi navê Mihemed ew ji xwe li cem me li nexweşxanê bû. Bi rastî şewat ji mer jî yanî ji mer jî wilo balkêş bû bi rastî ji ji textorê ku ku hazir bûn jî li nexweşxanê yanî şewatekî Ewel car ber em dibêjin didîtin. Seafatê ewel jêr kirin lê lê bi rastî seytere li ser nedibû. Ji ber ku merkezek taybet bi şewatê li seranserî Rojavayê Kurdistanê tune mixabin. Ev şewat tehdîden yanî bi em nikarin tehdîd bikin mada fosfor ya ya tiştekî din bes ekîd bi çekekî qedexekirî bû ji ber şewatekî ne tebîî bû yanî ji bo wilo jî hat veguhestin Başûrê Kurdistanê. Belê tu behsa Mihemed kir hetanî a niha win rewşa wî dişopînin? Heta demekê bi rastî heta li Kurdistanê bû me dişopand, ji Kurdistanê li gor me jî bihîst belkî we jî bihîst rabû Ferensa piştî wê na mixabin em te ti zanyerê me ser tune. Belê. Doktor Aram. Cûreyê alîkariya ku hatin pêşkêşkirin pere bûn yan pêwistiyê kesayetî bûn? Wekû min ji te re got bi rastî ew gava dest pê kir me bi rastî me nizanîbû em çi alîkariyê pêşkêş bikin ji tiştekî wekû aniha ziman jî tiştekî fucaî çêbû. Lê gava ji ber hat xwestin ku em dermana ji ber ku zanin ev demek em bi heyva sor em dermana pêşkêş dikin jî got derman lazim in me cê jî de got em dixwazin dermana bişînin derman wekû hûn zanin jî yanî nizanim belkî berê jî hatiye gotin Li Tirkiyeyê re yek nema kare bişîne, pir zehmetê ku yek ji Ewropa kom bike û bişîne yan jî ji Emerîka bişîne. Biryar hat danîn ku li Kurdistanê li Silêmaniyê û Hewlêr ev def'a dermana ya ku lîsta gihatiye bên kirîn li wê derê û li wir kom bikin û derbasî Rojava bikin. Belê. Cûreya dermanan çi bûn? Efwan? Cûreya dermanan çi bûn Doktor Aram? Deng nehat min zane, deng nexweş nehat efû. Cûreya dermanan çi bûn Doktor Aram? Dengê te xweşik tê Doktor. Ez ê dubare bikim? Eh kerem. Cûreya dermanan çi bûn? Bi rastî ez bi xwe li ser lîsteyê nesekinîme, Doktor Cawîdan li Başûr li ser disekine. Lîstekî ya destê wî êm ez bêtir tensîq dikim bi Emrîka re. Ev kesê ku bi me re kar dikin, ev rêxistin em bi wan re kar dikin. Lê pirê wan tiştê ku caran nexweşxana re yê ku îs'afatê ewelî lazim in, dermanê ku ji berê ji gelek cara tedî ji hundirê Sûrî dihatin Rojava tedî ew jî hatin sekinandin piştî ku rê hat rê xwe dibû. Dermanê bêtirê wan jî ê wekû ana min got ê îs'afatê ewelî ne, ê dextê ne, ê şekir in, ê dil in. Ev tiştê ku rojane pêwistî pê heye. Yê ku texzîna wan jî sehl e yanî ê ku mesela neqlê sehl e. Vir ku me got em rastî em nizanin sînor roj roj tiştên guhertin. Me got tiştê ku em zanibin ki fetrakê karin texzîn bikin ki texzîna wan pir zehmetî tê tune be. Tiştê ku sehl e ki em karibin derbas bikin ji başûr derbasî rojava bikin. Belê. Belê doktor. Ez ê vê pirsê ji te bikim mamoste Îyad û herin nav berekê. Moşekên Tirkiyê gihiştin nêzî nexweşxaneya we, hejmara sivîlên birîndar ku hatin nexweşxaneya we bi giştî. Belê. Ber ku nêzîkî nexweşxaneyê jî moşekên Tirkîn hat. Belê. Ji xwe min dixwest ez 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 vê nuqteyê bêjim bi rastî ne ji bo nexweşxaneya ferman tenê ji bo çi nexweşxaneyê taybet hene di di deverê de yanî Evaya nuqtakî gelkî balkêş û saeta te xweş te anî ana li ser ziman. Bi rastî yanî ez çi bêjim yanî gazin hem ji ji welatiya nayê kirin di va bûyerê ku dibin yanî em miletê me miletekî gelkî atifî ye. Gazin ji milet nabe. Wilo ber em bêjin sû tedbîr hebû bi rastî ne ji aliyê me nexweşxanê yanî tu zani birîndar û ew çê dibin yanî xelk giş vedihewin çi xelkê yanî xelk giş vedihewin li nexweşxanê her wiha misalê eskerî jî bi rastî ew ew mezahirê eskerî ber em bêjin yanî heta astekê xeterikê baş tîn li ser nexweşxana bi şekilkî am yanî xaste di va bûyerê ku bû di yanî tu zani mesela şer e şer jî yanî ew ew tiştê istitlaê ciz'ek ji wî şerî ye yanî fe mezahirê eskerî li nexweşxanê taybet bi rastî tiştekî. Yanî ne gelkî dirust e ji ber tê stihdafkirin ew ew nexweşxane û ew ew devera ku tê de belkî ne nexweşxane bijî belkî cîkî din bijî yanî evaya me me gelekî zehmetî tê dikişand yanî heta ku heta astekê yanî me me kontrol kir. Wekî din yanî xelk xelkê sivîl çi qeysî bên rast zehmetî dixin kar dijber textor û taxmê tibî nikarin bi rehetî yanî karê xwe bikin. Netîca xelk derbas dibin hundirê nexweşxaneyan yan jî hundirê emeliyatan yan jî yanî dibe dibe rengekî ji fewda bi rastî pêde dibe. Lê wek min got yanî em karin bêjin meşrû e yanî ji ber ev bûyer tiştekî mezin bû xelk jî bi atifiyet yanî teamulê pêr dikin. Ev bû tiştê çêbû li cem me. Belê. Em ê navberek biçûk bistînin vegerin pirsê xwe. Careke din wan bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka dawî ji bernameya taybet ji bo Rojava. Careke din tu bi xêr hatiyê mamosta Îyad. Spas ji we re. Bi dehan pîjişkên Qamişloyê de bên moşekan de xwe û bexiş kirin. Li nexweşxaneyê diman. Em hinekî li wan nas bikin? Textora yanî? Belê. Bi rastî wek min got yanî em karin bêjin hejmarek gelkî mezin alîkar bûn. Yanî heger nizam heger min ji te fêm kir bi nav tu dixwaze ez bêjim wana. Hejmarek gelkî mezin bû yê ku alîkar kirin yanî di vir de nuqta kulu piçkî hesas heye yanî. Bi şekilekî tetewuî. Bi şekilekî tetewuî taban bi şekilekî tetewuî yanî tu zanî ji dervî va bûyera di yanî her nexweşxanak meselen yanî textorên mueyen dirin teamulê vê nexweşxaneyê dikin ema di va bûyerê çê dibin bi şekilkî tewuî yanî ev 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 sîstema han tê şikenandin ber em bêjin bi şekilkî tewuî Xedemata diqedimînin lê eva ku ez bêjim wilo piçkî hesas piçkî hesas û muhrec jî yanî ji ber textorê ku hatin cem me ê ku nehatin bî kûn nexweşxanin din in jî yanî ji bo mero heqê kesî nexwe lê bêhtir ê li li cem me li nexweşxanê Dektor Emmar Şêxmûs cîraha amê cîraha cîraha ew'iyê ye Dektor Ciwan Hemê dektorê cîraha admiyê ye. Dektor Mihemed Elî Hisên, dektorê cîraha admiyê, dektor Ehmed Ebdullah cîraha asabiyê ye, dektor Mihemed Nûr Mûsilî ji xwe silav jê re yanî ewaya ne cerrah bû jî lê her û her dem hazir e bi rastî di va bûyera de ew îxtîsasî wî daxiliyê ye. Dektor bi rastî dektorê ê ê îxtîsasî wî ne cîrahatê am bin jî alîkarî dikirin, dektorê cîrahê nîsaî dihatin alîkarî dikirin, ê etfala alîkarî dikirin, yanî her kesî ji aliyê xwe bi rastî alîkarî dikir. Lê bi rastî gelkî westiyan jî di va bûyera de hin dextor Tev me jî yanî bi rastî ji xwe razan tune bû di wa roja de lê li nexweşxanê 24 saeta diman yanî saetkê dua diçûn xwe rehet dikirin vedigeran. Em spasiya wa dikin. Mamoste Iyad gelo ewan doktora bi barambar kar dikirin yan wisa xwebexş bûn yan tiştekî remzî distendin? Na. Ev textor bi şekilekî tewî kullî kar dikirin bê muqabil ey tişt. Her wiha nexweşxane jî ji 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 aliyê hemû tiştî de derman bin yan jî xurfê emeliyata bin yan çi bin. Belê. Bîdûn muqabil ey tişt. Gelo hemû cûreyên pisporiyê li gel we peyde dibûn? Bibûre? Ê îxtîsasat hemû li gel we peyde dibûn? E hemû îxtîsasat hebûn bi rastî ne wek miştergo yanî îxtîsasatê cîraha amê Yanî çar pênc dextor timî hazir dibûn û her wiha ê admiyê hemû îxtîsasatê ku pêwistî pê dibû hazir dibûn. Wek min got yanî dextorên jî ne ne îxtîsasê wan bûn, ne cerrah bûn jî yanî lê diman ê ku her yekî ji alî xwe diya alî xorta dikir birîndar dadixistin ya demadatê wa dixeyirandin her kesî ji aliyê xwe bi rastî texsîr nekir di vê bûyerê de. Belê. Doktor Aram, Nerxê ku hatiye diyarkirin ji bo vê mubaderê çi qas e? Rastî bes dixwazim teqîbekê li ser gotina mêvan yanî Îyad bikim. Rastî di vê bûyerê de kesê me yê wê derê qehremanîk gelekî mezin kirin û ev karê tayê kirin xasatan textorê me yê wê derê rastî wek dibêjî yanî silavê min ji wan re û îhtîramek pir mezin jî em divê min ji wan re bigirin û mewqifekî gelekî yanî dibik ne kêmî şervana bijî yanî rastî karekî pir baş kirin saeta me xweş. Çi mubaderê ke hatin kirin çûçik bi mezin ve dibin qey tiştekî gelkî baş e yanî. Ême wek ev mubadera ke me kiriye yanî ême dibînim tiştekî biçûçik e ke em xercê miletê xwe li wir bikin. Rastî yanî gor ke em zanin yanî gerek tiştê ku em ji wan vê derbê em amade kirî me amade kirî û em bişînin gerek îhtiyacatê ke lazim in ji vê dema hanê re yanî demek baş jî gerek bigire. Eger ku ev musaedak me ana şandî ke xweşik derbas bibe û tu astengî dernekevin rastî tensîq bûyî jî bi hidûd re em ê berdewam bikin jî yanî ne carek tenê em me wesa bi wan re îtîfaq kiriye ke em rastî bihawirînin ke em tiştê ku lazim in tiştê ku li wir nayê debirandin em karibin carê hazir bikin û bişînin. Belê lê nerxê vê mubadereyê çiqas e? Bi rastî dizane ew êvê ku li wê derê hazir dikin em teqrîbî em nizanin bê çi qas keyê jî li bes lê li gor ge em yanî dizanin gerek yanî meblexekî baş top kirine. Reqema a muheded ji me re nabêjin û ême ji me re rastî ne muhim bû ji lîsta ge me ji wan xwestî ji me re hazir kirine yanî. Ez ti ti reqem cem min tune bi rastî. Belê. Navendên taybet hene ji bo hûn dermanan bigihînin wan? Wekû hûn dizanin yanî weka belkî hat gotin jî yanî hey asahe ew meselê xaseten meselê derman wek ji me hat gotin çawa me pirsî got derman hesren di diriya heyva sor re ye û diriya hey asahe re ye yanî nabe derman wesa derbas bibin. Tedî meselê Mudda selahiyê heye, meselê dermanê ku çê dibin derbas dibin, çê nabin derbas dibin. Gelek tiştê wesa hene, taybetî ne hene. Di riya Wezara Sehereyê û di riya di Hey'a Sehere wek dibêjin û di riya Heyva Sor re wê derbas bibin ev dermanan. Belê. Çawaniya belavkirina. Ewan. Belê doktor, kerem bik. Li gor rastî ana ferîqekê me yê taybet heye, tîmekê me yê taybet heye ê ê rêxistinê. Me ew amade kiribûn ji ber ku destpêkê me nizanîbû dibe ku belkî musaedat nidî jî hebin ne tenê derman bin ji bo ku karibin bela bikin. Bi rastî gava me fêm kirin û bêtir taybetî ji dermana re ye û derman ana wîstin. Ev kesê me yê gil wir in dîsa jî amade ne hek ku lazim bibe wê him ev firêqê me yê kotîn wê musaedê bike di belakirina dermana de jî wê li ser rawestin jî. Belê. Lê li gor ku me fehm kiriye wê beşek jê here ji nexweşxana re wê beşek jê here ji kempê lacê lacih lê ne yanî wê here ji lacih a. Ji xwe ez dixwazim bipirsim Doktor Aram ser nexweşxaneya. Çawaniya belavkirina van dermanan wê li nexweşxaneyên taybet bên belavkirin yan li desteya tenduristiyê? Na wê li tiriya desteya tenduristiyê re be û tiriya heyva sor re be. Ji ber ku rastî demê berê gava ku me dişandin tiriya dîsekê yanî kesên ku me ew nas dikirin û dihatin belavkirin. Lê timî wek wan hat gotin jî fewda çêdibe. Lê vê dibe em bi hêvî ne ku tensîqek baş re hebe ku em zanibin. Ji ber ku ewan gava lîst ji me re hazir kir ew li ser nexweşxana geriyan û li ser kampa ev cihê kampê lacian e. Merakizê lacian e gotin ev lîst ji me re lazim e. Ji ber vê yekê em di wê baweriyê de me ku li gor ku ewan xwestiye em ê ji wan re hazir bikin, ji ew zanin bê wê çawa bela bikin. Bes hey wê yanî tensîqa me re be ji bo ku em zanibin ji bo carê bê jî bê pêwistî bi çi heyî. Ji ber ku bi rastî em jî divê durekê bidin xwanêkirin bê giya kwî derê, bê çi xweska hat belavkirin. Ji ber ku ê erê em wekû dibêjin yanî em silat wesl in di navbêna vir û wir de. Lê hey ji me jî tê xwestin ku em karibin şirove bikin dûra ev musaedekî yan kê jî û em dixwazin nas jî bikin ji ber ku bi rastî tiştekî gelkî muhim e yanî em di merhelakê de ne her yek ji me ji alî xwe de divê karê xwe bike lê divê em timî zanibin çilo em vî karê hanî jî pêş bixin ji ber ku em hîn nizanin bê kîjan alî diçe bi rastî. Bes em bi hêvî ne ku wê baştir bibe yanî em timî di wê hêviyê de di wê baweriyê de ne ev belkî 8 salê me em di wê baweriyê de ne ku wê çêtir bibe. Belê Doktor Aram. Mamoste Îyad we beramber wek nexweşxaneyê ji şervan û birîndarên HSDê stendin? Me fêm nekir bes pirs. We tu yanî muqabil we stendî wek şervanên HSDê wana? Na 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 yanî tiştê me alîkariya qedimand ne? Belê. Na na wek me got ti me ti Muqabil yanî we stendiye? Ti muqabil ji ti cîhetê nestendiye. Evaya jî me dît li ser Barê xwe erkek wek me wek çi kesê ku ku alîkarîkê diqedimîne em jî li gor taqeta xwe me îtîbar kir ev jî alîkarîk ji ji miletê me re her wiha şervanê me re jî. Belê ev şervanan re lê xelkên sivîlên birîndar westendin? Heta ji xelkê jî me nestendin. Wek mişter got ji bilî va bûyerê çêdibûn jî bi rastî çi teqîniyê çêdibin yanî dema ku bûyerekî wilo am be Em wek nexweşxana ferman em tiştekî nastînin ji kesî ne textor jî ne nexweşxane jî. Belê. Doktor Aram navenda Kotêm hizir dike ku beşekî xwe li Rojavayê Kurdistanê ave bike, taybet ku xelkê herêmê zehmetiyên dirûnî ji ber cengê dîtine. Zor spas ki te ev ev tişt jî got tevlî ku ev ji dervî mubadereyê ye jî bes tiştekî baş yanî pirsek baş zor spas. Divê kana min ji te got rastî gava ku ev kar ji me hat xwestin mesela dermana rêxistina me wekû 2012 de em li Rojava kar dikin lê 2017 fermî me tescîl kir li cem îdara zatî. Piştî wê Rastî navê wê hat guhertin ana bû Kotî. Em ana karê xwe dikin ku em beşekî taybet li wir vekin. Karmendarek me yî nefsî heye jî ana rastî em wê amade dikin û ferîqê pê re jî amade dikin. Ki em karibin hema di hefteyê de rojekê jî em karibin wekû wekû alîkarîkê bikin bi ev kesê ku dixwazin mualece bibin. Rastî te dî ev ji wextê ku ev şer dest pê kirî ez îşrakê ser gelek mualcînê nefsî dikim li Rojava û li dirê Sûrî jî. Bes em dixwazin ku wekû merkeza me îca wekû merkeza Kotîm, Akademiya Kotîm li wê derê fir'ê wê îca bibe fir'ekî fermî û muwafeqa me stendiyê jî me tescîl jî kiriye. Ev ew ê beşek bi şixulê me. Şixulê me nê din bêtir wekû Akademiya Kotîm ki ana li vê derê dewrata em didin li Holanda dewratê ji bo mualcînê nefsî Bi şiklekî taybet wekû minhacê ê vê derê û bi rengekî akademî ne wekû ana em dibînin li Kurdistanê Iraqê jî ev mişkil gelek derdiket û ana dibînim li ez dişopînim li cem me jî derdikeve. Rojekê du roja dirin ya hefteyekê dirin dewrakê û dûrekê dibê wela va me şehada kiştindî û em mualece dikin. Na em dixwazin ku bi şiklekî akademî, bi şiklekî fermî be em karibin hetanekî şehada jî sertîfîkata jî bidin wan ki em wan bideribin. Yanî em ê fir'ekî tedrîbî li Rojava bikin, fir'ekî kotî him îlac him tedrîb. Em ana ser vê kar dikin. Gerek meha Şibatê bi Cemea Emerîkî re jî em tensîq dikin ke qismê ebhata jî îşrafê li ser vê merkezê bike li wê derê, di riya Cemea Washington. Belê. Gotinek dawî Doktor Ferman. Doktor Aram. Bibore. Rastî ez gelek spasiya te dikim ku îro derfet da em ser vê ser vê Însiyatîvê biaxivin ji ber ku rastî gava mirov li însiyatîva dinere ji bo kesê din ê jî heger carekê alîkarîkê tiştekî bikin canibekî maddî heye, canibekî ruh heye, canibekî manewî nefsî heye. Gava em vê tiştî dikin ev e wekû him em alîkarîkê dikin ku meseleyê dermana ev e tiştekî maddî melmûs lê canibê ê muhimtir li gor ku ez dibînim li gor nerîna min Ku miletê me dibînin ku em jî beşek ji wan in, her yek ji me alîkarîkê dike, her yek li gor tiştê ku kare pêşkêş bike. Rastî ev ya jî ne kêmî canibê madî melmûsî yanî canibê nefsî û ruhî ew jî gelekî muhim e ku dibînin rastî alîkarî dibe. Ji ber ku ew serpêhatiyê bi serê me hate rastî gine miletekî cebar ba ya tehemûl dikir lê dîsa jî Alîkarî lazim e. Her yek ji me ji aliyê xwe de gerek xwe bibîne û mecbûr e. Yanî bera ti carî ez kêfa min ji peyva mecbûr neyê jî bes em mecbûr in ke em vî tiştî bikin. Em. Pê razî bin nerazî jî ev tiştekî erkek li ser milê me ye divê em pê rabin. Belê gelek spas bo te Doktor Aram. Ji bo we spas. Spas. Mamoste Iyad astengiyên ku hatin pêşiya we û yên ku hîna çareser nebûne. Bi rastî di di her du rojê ewilî de astengiyê pêdekirina kîsên xwînê zehmet bûn. Yanî heta ku ku pêde dibû heyva sor te anî demek baş dibir ji me. Lê evaya hat kontrolkirin yanî piştî sê rojê ewilî yanî gelek muteberayîn jî dihatin rastî miletê me wek wek herdem yanî bi xwedî derdikeve li birîndarê xwe li birên xwe li xwê xwe li miletê xwe yanî xwedî derdikeve. Ji bo wilo jî mesela xwînê bêhtirîn belkî zehmetî mero dikişîn di va bûyerê wilo de. Ana jî yanî hatî kontrolkirin lê çi dema ku bûyerên wilo çêdibin yan teqînê wilo çêdibin pêwistiya esasî bi rastî xwîn û kîsê xwînê ye. Belê. Hîna henin pirsgirêkên çareser nebûne? Na na ana evana hemû kontrolkirîne bi rastî hemû tişt heta ana di halê hazir de mutewefir e. Ez dixwazim tiştekî din jî bêjim de ew boyerê ku bû bi rastî tiştekî ber em bêjin gelekî yanî ne dirust çêbû hûn tev zanin ew munezematê ku li ser erda Rojavayê Kurdistanê kar dikirin ji ber ku boyerê çêbûn Ew munezame giş derketin ji dervî sînor çûn başûrê Kurdistanê ji bo wilo jî cîh li vê dikê vala bû ji dimnê wan munezemate munezematên tibbî jî hebûn bi rastî cî vala bû li vê dikê û ew xedematê diqedimandin jî qut bûn. Em bi hêvî ne vegerin her ana herb herb piçkî dîs vedigerin yanî em bi hêvîn ew munezemat vegerin vir ji ber her munezemak ji wana Tiştê ku ku tê de kar dike wextê ne li ser erda Rojavayê Kurdistanê bi ew kêmaniyê çêdibin tune ku tê kevşûnayê nadin. Belê. Mamoste Yet em hatin dawiya xeleka xwe gotina te ya dawî. Spas ji we re carekî din. Rehmetî Doktor Ebdilezîz Ferman timî digot, Welatê min, welatê ku ne serbest e, welatê min. Welatê min te derdixin ji bin dest e. Welatê min evîna min li her wext e. Ez dibêjim welatê me nêzîk înşallah em bi çava dibînin. Em ê her û her dem li pişta şervanê xwe bin ta ku em giş bi ser kevin. Spas ji we re. Spas, gelek spas ji bo te mamosta Iyad ku îro tu bû mêvanê me. Spas ji we re. Em hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînin we demek xweş me derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Rêveberê Nexweşxaneya Ferman Iyad Ebdilkerîm û ji Holendayê Doktorê Dirûnî Aram Hesen. Heya demek din bimînîn kêf û xweşî.